Em bangekî mezin digînin li her çar parçayên Kurdistanê, li Başûrî Kurdistanê bi taybet birêz Mesûd Barzanî ji bîr neke, ji bîr neke ku tu xwe qehreman dibînî, tu kurê Barzanî. Em banga xwe digînin li Bakurê Kurdistanê. Hîro roj roja we ye. Ji bîr nekin dayikek li cem we heye navê xwe Leyla Zana ye. Em da banga xwe digînin li Silêmanê. Yek heye navê wî Bafil e, kurê Mam Taleban e. Û li Rojavayê Kurdistanê Cinêralê me herî bi nav û deng şerekî qîret û bi rûmetê hate elankirin. Bira kes bêdeng nemîne. Li pişta me ne wek Reqê û Tebga û Dêrhafrê ye. Li pişta me gelê Kurd heye. Bira kes tirsê neke dilî xwe. Ji bîr nekin. Sahilê wînin ber çavê xwe. Swêdê wînin ber çavê xwe. Ew dîmenê ku li wê derê hatin çêkirin, bira li ser xelkê Kobanê nê çêkirin. Tenê mirin carekî tene ye û divê hûn kesek tirsa vê mirinê nekin û her kes di tala xwe re di rêya xwe re bibin şervan û bibin şervanê mirinê û şervanê azadî mirinekî bi rûmet bimirin. Hîro em wek xelkê kaniya Kurdan em amade ne heta nuqtayên dawî di vî bajarî de ti derketinî me wê li vî bajarî tune bê û heta nuqta dawî wê berxwedaniya tê de were çêkirin û bijî gelê Kobanê.